Mizgîniya xêrê ji bo her kesî ji bo pêkanîna komîsyona mezin divê em mizgîniyê ji hemû mirovan re bidin bihîstîn. Beyê ku rewşa wan a aborî, rewşa laşî û dêrûnî an paşxaniya etnîkî an olî be. Îsa ji bo vê prensîpê amade bû gava ku wî mesela din ji koma mirovên ku di nivîsara berê de ji bo ziyafetekî mezin ji viya bûn got, Em ê ji Mizgîniya Lûqa 14 ayet 25 bixwînin, hingê yekî ji mirovên ku li ser sifrê rûdiniştin jê re got, Û eger hûn dixwazin bizanin ku wî çi bihîstiye, vegerin ser prensîpa nefsbiçûk, dilnizmî û prensîpên din yên ku me di Mizgîniyê de dît. Wî jê re got, Xwezî bûyî yê ku di padşahiya Xwedê de nan dixe. Yê ku peyivî yek ji Ferîsiyan bû û wî dixwest ku Îsa li ber xwe bide û hinkirinên Îsa baş pêşkeş bike. Lê Îsa di ayeta şazdehan de di fikrên dilê wî de û ramenên wî fêm kir û wî jê re got, Mirovekî şîvekê mezin çêkir û gelek vexwendin. Û di saeta şîvê de xulamê xwe şand ku ji yên vexwendî re bêjî, Werin çimkî her tişt niha amade ye. Ji ber vê yekê hemûan bi yek hişê xwe dest bi lêborînê kirin. Yê pêşî jê re got, Min zeviyekî kirî, ez biryardar im ku derkefim û bibînim. Ez ji te dixwazim ku tu min bihêlî. Diyar e ku ew mirovekî dewlemend e. Yekî din jî got, Min kirî pênc jot çelek û ez ê wan bijerbînim. Ez ji te dixwazim ku tu min bibexçîne. Ez ji kesekî eşkere dewlemend e. Û yê din got, Min bi jinekê re zewicî, ez nikarim bêm. Zewaca ne xelet e, lê xwest lêborînê bixwaze û bû. Dikarê bûka xwe bi xwe re bîne û şivê amade bikin. Hingî ew xulam hat û ji awayekî xwe re got, hingî axayê malê hêrs bû û ji xulamê xwe re got, Zû here kuçê û kolanên bajer belengaz, seqet seqet û koran bîne vir. Û xulam got, Mamoste wek ku te emir kiriye bûye û cihekî jî heye. Hingî axa ji xulam re got, Derkefe ser rêyan û dorhêlan û bi zorê wan bide hundir, heta ku mala min tiji bibe. Çimkî ez ji we re dibêjim, yek ji wan zilamên ku hatine vexwendin, vexwarina min tam nake. Îsa ji vê meseleyê çi me hîn dike? Çîva mezin a di vê metelokê de jiyana herheyî ya di dawiya de zeman da ye. Ew mîna şîva Dawetê ya berxê ku di pirtûka Peymana Yuhenna da gotin, dema ku hemî bawermendên bi zava Îsa Mesîh re bibin yek. Şîv, Bav Xwedê ye, ayeta 16, û Xulam kurê Îsa Mesîh e, ayeta 17. Îsa ew e ku hat gazî mirovan bike ba bav, yên ku di destpêkê de ji bo şîvê hatibûn vexwendin. Rêberên olî yên Îsraîl bûn yên ku guh bidin Îsa ku ev metelok vedibêje. Gelek serwerên dînî yên ku hatibûn vexwendin bihan kirin ku çima nehatin. Bûkek min zeviyek kirî, yek bi hişk min ga kir, yek bi hişk jî zewicî. Wan hemûan lêboriyên xwest ku neçûne bêyî ku giringiya şîvê hebe. Paşê Îsa gezî, belengaz, seqet, seqet û kor kir, yên ku ne di nav serwerên dînê Îsraîl de bûn. Bi gotinekî din, biryardariya reya giştî cih ji bo mêvanên din mabû. Lêma ji bav kurê xwe şand ser rêyan û bi zorê yên li wir hatin şîvê. Ayeta 23. Ev ji bo me hemûan nîşanek e, Îsa dîsa behsa vê yekê kir dema ku got, Ez şivanê qenc im û di Yuhenne 10, 16 de dîsa li ser miyan peyivî. Mizgîniya Yuhenne 10, 16, Berxekê din û pezên min yên din hene ku ne ji vê hêviyê ne. Ev tê wê wetayê ku ew hat seriya xwe û yên ew qebûl nekir, lê yên ku ew qebûl kirin û ev yek ser kesî dihewîne. Û Îsa got, Ez hatim ku ji bo gunehên hemû dinyayê bimirim, da ku ew bibin endamên Dêra Îsa Mesîh. Di mizgîniya me de kurteyiyek şêrîn a xizmeta Îsa ya li ser rûyê erdê û hinkirina wî ya ji bo hemî miletan heye. Mizgîniya Yuhenna yek ayet 11 heta 13, Dêra Îsa Mesîh. Ew hat ser xwe, lê yên wî ew qebûl nekir, lê hemû yên ku ew qebûl kirin, wî mafê wan yên ku bi navê wî bawer dikin jî da ku bibin zarokên Xwedê. Ew ne ji xwînê, ne ji daxwaza bedenê û ne jî ji daxwaza mirovan lê ji Xwedê çêbûn. Ew hat ser xwe lê yên wî ew qebûl nekir û ev yek di meselê de diyar e, me dît ku ew hate redkirin û benga wî ji hêla Fêrîsiyan ve pêşî hat redkirin û paşê ew di nav reya giştî de çû cîhiwan û di dawiyê de tevahiya milet ew red kir. Lê belê hemû yên ku ew qebûl kirin, yên ku di rê de bûn, yên ku di ji xeleka Îsraîl bûn, hemû ji hev cihê bûn, ji ber ku vexwendîna Îsa ji hemûan re vexwendina me yekî vekirî ku bi hêkevên nav xeleka wî. Mafê wan ku bibin zarokên Xwedê, yanî yên ku baweriyê bi navê wî tînin, yên ku ne jî xwînê û ne jî goşt çêbûne. Ev gotinekî din e ku Îsa pêşî ji bo gelê xwe û di dawiya de ji bo tevahiya dinyayê û xilasiya wê hat. Ev me ber bi pirsek ji bo refleks û bersîvê ve dibê. Çima jî Petros şandiyê re zehmet bû ku bi alîgêriya xwe re derbas bibe û çima ev yek îro ji bo gelek kesan derbas dibe? Pênc sal piştî ji dayikbûna dêrê Petros bawer nedikir ku xilasiya miletan Pêkan e, heya ku çîroka Kornîlyos li Qeyseriyê qewîmî û wî got, Wê gavê ma hûn nizanin ku xêrxwazî ji Xwedê re tune? Çima wî ewqas dirêj kir ku pêşdarazî di jiyana xwe de derbas bibe? Yek ji wan sedaman ji pirsgirêka guneh e ku di nav me hemûan de heye û em bi awayekî xwezayî meyla xwe didin vê rêyê û xwe bi komekî an ji kesên ji heman netewiya me va sînordar dikin. Petrûs nikarîbû fêm bike ku Xwedê ji hemû mirovan re bereket e, çimkî ew jî hûr bû û wî difikirî ku gelê wî mirovên taybetî û taybetî ne. Bê guman Xwedê ev gotin li sedemê cuda ye, ew ê ku ew mirovên kevnar bi kar tîne da ku tevahiya cîhanê li gorî peymana Brahîm bi Mesîh bide nasîn ku ew pîroziya ku dê ji bo tevahiya cîhanê be. Petros ji bo ku bi Semeriyan re mêjûl nebe, ji ber ku ew nîv Cîhû û nîv ji miletên din bûn, hat rakirin. Çîroka Semeriyê qenc tê bîra te? Îsa hat ku ji bo Semeriyan jî bimire. Petros masîjîrekî serhişk bû. Ew beşek ji jewhera wî bû. Gava ku di destpêkê de ew hilbijart, têkeliyekî wî bi Xwedê re tune bû. Heya ku wî Îsa nas kir û dest pê kir ku wetaya hezkirinê ji hemû mirovan fêm bike. Piştî sê sal û nîvisan bi Îsa re jî Petros dîsa vegeriya jiyana xwe ya berê. Wî nifir kir û li ser Îsa got, Min qet ew nedîtiye û ew nas nekiribû û ew bû masîjirekî pir ku bi zimanekî ne baş û hivanê bi kar anî. Petros kesek bû ku guherbar pêşket û ji wî re pir zor bû ku pêşdarazî di jiyana xwe derxe, lê dersa ku em fêr dibin ev e, ku Xwedê dixwaze ku em hemî di jiyana xwe de her cûrê nêratî û nîjdaperestiyekî têk bibin ji ber ku ew ji her kesî re mizgîn e li gorî prensîpa me ku em dibêjin. Mizgîniya her kesî ji bo ku em encûmûna mezin bi cih bînin, divê em mizgîniya ji hemû mirovan re bidin zanîn, bêyî ku rewşa wan a aborî, rewşa laşî û dêrûnî an paşxaniya etkînî an olî be.